Belê koçberbûna ji Rojavayê Kurdistanê ev mijara me ye me vîdeowol ji we re amade kiriye. Xelk çima koçber dibe, ji ber çi koçber dibin, çawa koçber dibin, berê riyên koçberiyê çi bûn, niha riyên koçberiyê çi ne, zor û zehmetiyên koçberbûnê çi ne, ajansên navdewletî û zanyariyên taybet ji Rojavayê Kurdistanê ji bo Rûdawê diyar dikin ku di sala 2022 yan yanî îsal de koçkirin, koçberbûn ji Rojavayê Kurdistanê ber bi welatên Ewropa ve li gorî sala 2021ê çend qatan zêde bûye? Şeş qatan bêhtir bûye. Hesab bikin yanî. Îsal li gora sala 2021ê li gora sala derbas bûyî rêjeya koçberbûnê şeş qatan bilind bûye. Li gorî amarên ajansên Ewropî û pasewaniya sînor ya peravan Frontex tê naskirin, saziyeke gelekî navdar e. Tenê di deh mehên der destpêkê yên vê salê 2022 de herî kêm 591 koçberên Sûrî di nav de jî yên Rojavayê Kurdistanê bi riya Deryaya Spî ji Cezayirê Mexribê derbasî Îspanya bûne û ev rêje jî min got li gora demên derbasbûyî şeş qatan bilind bûye. Ev riyeke din ya koçberî ye Mexrib, Cezayir, Îspanya. Berê koçberan hewl didan bi riya Tirkiyeyê. Berê xwe didan Ewropa lê ji ber tunebûna riyên Tirkiyê yanî tundbûna wê rê jî ji ber koçber yan jî ji ber rewşa xerab ya riya di navbera Tirkiye û Yonanê de ji ber metirsiya grûpên milîsê nêzîkî Tirkiye xelk têne girtin Tirkiye wan teslîmî wan grûpan dike niha koçber edî wê riya di navbera Tirkiye û Yonanê de zêde hilnabijêrin yanî ne weke berê. Berê tenê riya koçberî ku der bû? Tirkiye, Yonan, piştre Ewropa. Di deryaya Spî re derbasî wir dibûn yan jî riyeke din hilbijartin diçûne Bulgarya. Êdî li şûna riya Tirkiye û Ewropa koçber berê xwe didin ku derê? Libnan, Afrîqya û ji wir jî berê xwe didine welatên din yên Ewropa. Ew koçber ji Sûriyê diçine Libnanê, ji Libnanê diçin ku derê? Diçine Misrê, ji Misrê diçine ku derê? Diçine alî Lîbya, ji Lîbya diçine ku derê? Diçine Cezayirê, ji Cezayirê diçin Îspanya. Yanî hesab bikin ji xwe re binêrin ev nexşeyê bibînin ev nexşe nexşeyeke ciwan e hevalê me amade kirine. Binêrin ev hemû rêyên koçberiyê ne. Yanî Libnan, Misir, Libnan, Lîbya, Lîbya, Cezayir, Cezayir, Îspanya yan jî Lîbya, Mexrib, Mexrib, Îspanya. Ev niha riya tranzît ya koçberan e. Ji Sûriyê diçine Libnanê û ji Libnanê jî diçine wan welatên Efrîqî, piştre jî berê xwe didin Îspanya. Eger gihîştin yanî. Li Îspanya jî piraniya xelkê li Îspanya namînin, Diçin welatên din yên Ewropa. Diçine Almanya, diçine Belcîka, Holanda, İskandinavya yanî Danîmark, Norwêc, Fînlanda, Swêd û wan welatan. Lê piraniya xelkê me Rojavayê Kurdistanê ku dixwazin biçin Ewropa li ku derê bi cî dibin? Li Almanya. Ev nexşeya ku hûn dibînin riyên koçberiyê ne ku xelkê me ji Rojavayê Kurdistanê diçine Ewropa. Lê xelk çima koçber dibin? Dibe ku ev pirsek li cem we çêbibe. Yek. Nebûna aramî, nebûna emniyetê, yani istikrar tune, emanet tune, yek. Du, zêdebûna gef û tehdîd û êrişên Tirkiye li dijî herêmên Rojavayê Kurdistanê di wan êrişan de ji xeynî şervanan gelek caran xelkê sivîl dibin qurbanî. Ev jî dibe sedem ku xelk koçber bibe. Sê, krîza aborî, her wiha kêmbûna xizmetguzariyê, kêmbûna sûtemeniyê, nan tune, derman tune, pêdiviyên sereke yên jiyanê weke tê xwestin bi dest xelkê nakeve, ev hemû dibin sedema wê yekê ku xelk koçber bibe. Gelek xort hene, ciwan hene, dibêjin pêşeroja me tune, yanî em nizanin berê me li ku derê ye, ji ber wê yekê koçber dibin. Gelek caran xwendevan dibêjin xwendina ku em dixwînin kesek îtîrafê pê nake, ji ber wê yekê jî dibêjin em koçber dibin. Yanî ev sedemên sereke ne yên koçberbûna xelkê ji Rojavayê Kurdistanê. Gelek sedemên din jî hene lê min hez kir sedemên sereke ji we re bînim ziman ji bo ku hûn bizanibin çima xelk ji Rojavayê Kurdistanê koçber dibin.